Xwişk û birayên hêja, zewac sunnetekî Pêxember aleyhi selatu weselam e û sunnetekî hemû pêxembera ye. Zewac jî wextê ku tê kirin di nabeyna jin û mêrekî de, ew zewaca hana soz in. Ew soza ha jî Xwedê Teala nav lê kiriye gotiye soza giran. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjî We exezne minkum mîthaqen xelîza. Sozekî giran, sozekî qalind, sozekî ne biçûk hûn ji hevdû distênin ji bo xatirê ku hûn karibin jiyana xwe bi hevdû re berdewam bikin. Ji bo xatirê parastina vê elaqeta zewcî di navbeyna jin û mêr de û ji bo xatirê ku qîmetê wê jî bê naskirin, Wesiyeta Pêxemberê me silavê Xwedê li ser ew bû, Îttequllahe fîn-nîsâ fe innema istehlaltum furucehunne bi kelimeti la îlahe illallah. Şiyar bin, bere li hizrê we bê, guh bidine vê elaqeta xwe yê zewcî, guh bidine pîrekê xwe, ji ber ku şerefa wêne, namûsa wêne, ji te re wek mêrê wêne, ji te re helal bûwe bi gotina La îlahe îllallah. Ew soz û peymanê esnaê eqda zewacê, wextê ku mirov mehra xwe dibirê, ha ew soz û peymanê hana hûn bi navê Xwedê Teala dikin. Hûn jev re dibêjin dibê zewectuke ala kitabillahi we sunneti rasulih. Ez zewac dikim li gel te yan jî wekîl dibêje ez keça xwe didime te bi jinîtî li ser Qur'ana pîroz û li ser sunneta pêxember eleyhi selatu weselam. Ha evaya tê diyarkirin ku ev soza hana sozekî giran e hûn bi navê Xwedê Teala wê sozê didin, hûn bi navê pêxember eleyhi selatu weselam wê sozê didin. Tiştekî tebîî ye jî wextê ku mirov van soza bi hev re didê, jin û mêratiyê bi hev re dike, ev soza hana terettuba hin hiqûqa jî dike. Bo wê yekê jî di şerîeta misilmana de, di şerîeta me îslamî de fesxa vê elaqeta zewcî, xilaskirina vê elaqeta zewcî divê di destê yekî de bê, nabe ku di destê her dika de bê. Divê di destê yekî jin bê yan mêr de bê. Ji ber ku wextê ku di destê her duka de bê, ava ye û nikarin bêriyara bistênin. Yek wê bê zê berdanê bikim, êdî wê bê ez berdanê nakim. Fe ji bo xatirê ku mesele bi rengekî rast bimeşê, dînê me yê îslamê înhaa û bidawîkirina vê elaqeta zewcî dibê gerek di destê yekî ji we de bê. Zilam bê, jin bê ferq nake. Ji bo xatirê ku civaka me civakekî şermî tê de hebû, jin her tim bi çavekî mezin lê dihate meyzekirin, bi çavê şermiyê lê dihate meyzekirin. Ji ber wê yekê di civaka me de digo otomatîkiyen eqda zewacê înha a wêna di destê zilam de ye. Em bi zimanê erebî dibêjin ismet. Em zewac dikin ez û keçekê ka gelo ismet destê kê de ye. Ji ber ku jin şermî heye digo otomatîkiyen ismet destê zilam de ye. Lê di eynê weqt de ji heqê jinê ye ku wê ismetê bixê destê xwe de. Wextê ku tên wê mehra xwe hûn dibirin, hûn wê elaqeta zewcî dest pê dikin, hûn dixwazin jiyanekê bi hev re bikin, gerek wextê ku hûn wan soza bi hev re didin hûn destnîşan bikin ka gelo ismet wê di destê kê de bê. Wextê ku hûn behs nekin ava ismet otomatîkiyen dikeve destê zilam de. Lê wextê ku jin bixwaze ku wê ismetê, wê înha û û bidawîkirina wê elaqeta zewcî bixê destê xwe de ava heqê wê ye. Ji ber ku wextê ku berdan jî dikevê hin hiqûq li ser terettub dibin. Ji ber vê yekê jî wextê ku hûn li welat bûn, mehakimê şer'î hebûn, îşê we bi rê ve dibirin. Wextê ku jin û mêr îtîfaqa ser berdanê dikirin pirsgirêk nebû. Wextê ku muşkilet çêbû jî hûn diçûne mehakimê şer'î, mehkemê şer'î îşê we serrast dikir ji ber ku esasen we soza xwe daye li ser şerîetê. Di destpêkê de we soz û peyman we bi hev re dane li ser kitêba Xwedê û li ser sunneta Pêxember eleyhisselatu wesselam. Ji ber wê yekê jî li welat wextê ku we diçû jiyana xwe yî zewcî we bi dawî dikir, hûn diçûne mehakimê xwe yî şer'î, we li gorî wan soz û peymanê ku we dabû ku Qur'ana pîroz e, hedîfên pêxember e, sunneta pêxember e, we jiyana xwe yî zewcî jî bi dawî tanî. Îro piştî ku hûn hatine welatên Ewropa, pirsgirêk têne pêşiya me. Di destpêkê de mehakimê me yî şer'î nînin. Û ne ji însafê ye ku min soz û peymanek li ser tiştekî dabê, îro di dawiya meselê de jî tu werê tu muhakema min bikê li ser qanûnekî dî. Ez û te me hatibê me soz û peymanek me jiyana xwe dest pê kir ku em li ser li gorî şerîeta Quranê bin û di dawî de tu werê tu min mecbûr bikê ku ez li gorî qanûna Sûrî bim, ez li gorî qanûna Elmanya bim, ez li gorî qanûna Nerwûc bimeşim. Eva ye zulmek û tehdek li vir tê meydanê. Ji ber ku di destpêkê de evna ne cihê îxtiyara me bû. Ji ber vê yekê jî xwişk û birayên hêja, kesê ku li Ewropa win zewac dikin, win çin di destpêka zewaca xwe de win mehakimê Elmanyaya, Denîmarka, Holandaya, Fransaya, Nemsaya, Nerwûce, Swêde her welatê ku win lê ne. Win hilbijêrin ku win zewaca xwe li gorî qanûn û yasa wa çêbikin, di dawî de jî gerek win xwedanê exlaq bin herin li gorî wê yasayê û win jiyana xwe bi dawî bênin demê ku win xwedanê wê qerarê bin. Lê tiştekî gelekî zulm e, demê ku win rabin hilbijêrin ku win jiyana xwe dest pê bikin li gorî qanûna Nerwîcî û di dawî de tu herê li gorî qanûna Misrî, li gorî qanûna Mexribî ya tu rabê vê zewaca ha înha bikê. Ji ber ku di destpêkê de me ew îxtiyar nekiriye. Elaqeta zewcî, xwişk û birayên hêja divê win bizanibin. Elaqetekî îxtiyarî ye, ne elaqetekî îcbarî ye. Mirov dikare zewac bike, mirov dikare zewac neke. Ez dikarim zewacê bikim li gel keçeke muhedded û ew keça ha jî dixwaze kurekî muhedded. Ne goh mesele hema wilo berdayî ye. Di destpêkê de wextê ku te qanûnek ji xwe re hilbijart, otomatîkî ye, naskirî ye ku dawîkirina wê elaqeta ha jî gerek normal li gorî wê qanûnê bê. Ez û te şirîkatîkî madî bi hev re dikin. Di destpêkê de em dinivîsênin em dibê wextê ku xelelek kete şirîkatiya me de em li gorî filan meselê dimeşin, li gorî filan qanûnê dimeşin. Ne meqûl e di dawî de piştî ku ez û te werin wê şirîkatiya xwe di met'emê de em xilas bikin, tu rabê me mecbûrî qanûneke dî bikê ewa ku mû te me nehilbijartibû. Li ser vî esasî jin û mêr, kur û keç ew ê ku diçin zewaca xwe li gorî qanûna dewletekê ji wan dewleta dikin. Piştî ku dixwazin jiyana xwe ya zewcî bi dawî bênin diçine cem wê qanûnê berdanê dikin ava berdana wa dirist e ji ber ku li gorî wê qanûnê zewac kirine. Haleta diduwa Ew kesê ku zewaca xwe kiriye li ser soz û peymanê Quran û Sunnetê. Ji ber ku pîvanê Quran û Sunnetê cuda ne ji pîvanê qanûna Nerwîcî, cuda ne ji pîvanê qanûna Elmanî, cuda ne ji ê Emrîkî, cuda ne ji ê Marokî. Fe ew kesê ku soz û peymanê li gorî Qur'ana pîroz didin, li gorî sunneta Pêxember eleyhi selatu weselam didin û wextê ku berdanê dixwazin bikin di cem qanûnekê ji van qanûne, evna yek ji sê haleta ye. Haleta ewil wextê ku Xudanê biryara berdanê herê wê qanûnê. Û em bêjin ku Xudanê biryara wê qanûnê jin e, ismet destê jinê ye. Eger ismet destê jinê de ye û jin çû cem qanûna Elmanî ku ez zilamê xwe diberdim, ava berdana wê berdanekî şer'î ye, ji ber ku kesê ku daxwaza wê berdanê dike Xudan heq e. Eger em fere dikin ismet heqê berdanê di destê zilam e. Zilam çû cem qanûna Elmanî got ez dixwazim pîreka xwe berdim, ava ew berdana ku qanûna Elmanî kir berdanekî şer'î ye ji ber ku xudanê biryarê ew qerar da. Haleta diduwa ku xudanê biryarê û terefê diduwa bi hev re herne cem qanûna Elmanî, qanûna Nerwicî. Em bêjin berdan destê jinê de ye, lê jin û zilamê xwe her du destê hevdu girtin û çûne cem qanûnî ku em dixwazin berdana xwe bikin. Ew berdana ku di mehkema Elmanî de jî a bi vî rengî çêdibe dîse jî berdanekî şer'î ye, ji ber ku xudanê biryarê mewcûd e dîse hazir e, dîse wê biryara xwe diguherê, ew biryara ku me destpêkê de bi hev re dabû ku em bi dawî bikin yan jî em dest pê bikin gorî Quran û Sunnetê, ava careke duwayê ez xudanê biryarê me, ez careke dî diguherim ser qanûnekî dî. Pirsgirêk li ku derê ye xwişk û birayên hêja? Pirsgirêk bi wî kesî re ye ew ê ku ne xudanê sultê ye, ew ê ku ne xudanê biryarê ye, ew ê ku ne xudanê qerarê ye, ew ê ku ismet destê wî de nîne. Eger em bêjin ismet destê jinê de ye, zilam rabê herê mehkemê. Em bêjin ismet destê zilam de ye, jin rabê herê mehkemê. Ha di vê haletê de ew berdana ku mehkema Elmanî yan ya Nerwicî dikê bi li gorî daxwaza terefê ku ne xudanê biryarê ye, ew ê ku ne heqê ismetê di destê wî de ye, ha ew berdan nakeve û ew jin yan ew zilam nayê berdan. Ez hêvî dikim ku ev mesela hana baş ji we re bê şirovekirin, baş ji we re bê xuyakirin ku em karibin tecawuza vê mesela ha bikin, em ji vê mesela hana xilas bibin.